چو خورت مین دنگ خوش ین کو آوازا وان و صوتا وان خوشه ین باتمانه دواره موزیک دا کو خواستن کو بکوین ام بجن درجه لباتمانه کتن پیشبازیه که دنگین هری خوش یه باتمانه کلاما گوتن سترانا گوتن جوانا گوت جوریه جی قرار دا حتی گرگران جی لوان خلات بلاف کر لی هن کس وک ام بجن yani پیشبازیه و ایلا که و هنک بفن یک و دو سیمین از الویدر من پیشکش کر براستیجی کلجان و هیجان که گل کی مزن هبو لباتمانه لسرکران ترته کردیه جی و برنامه معنی سرکران و کسی کو تماشا نکرنه لسر یوتیوب ترته کردیه متکارن و شوا تایبت تماشا بکن دکاور ام هر و شبه والیتی اداره تایبت باتمان دیگل مدیریت چاند و توریسم پیشبازی که رنگین درخست جوانین کد موزیک دا جهاتینه لهب جواندید. Faysal Gönül Açar, Veysel Akat ve İbrahim Nuhat endamên jûriyê bûn. Wan ji beşdaran çarde kesên herî şareza neqandin. Finalist ji bo serkeftina din ser sahneyê. Pêşkeşvan enkirmenê navdar Hüseyin Eker bû. TRT Kurdiyê ew bername ji destpêkê heta dawekî weşand. Ji şeniyên Batmanê gelek kes hatin temaşê. Keç û xortan stira, welatiyan jî di salonê da govend keran. Di beşa Kurdî da Demsal Yavuz bû yekem, Hüseyin Algan duyem û Mehmet Ceylan jî sêyem. Di warê Tirkî da jî Bilal Batar bi ser ket. Eda Çiftçî bû duyem, Hayrûn Nîsa Sesli jî bû sêyemî. Koordinatörü TRT Kürdiye Kemal Gümüş, müdürü Çanto Turizmi İhsan Aslanlı o endamên protokolê xelat û plakettan ciwanên serkefti. Medza bu iki denge baş Batmanê hene. Medzanı bu vanê mesela heskiriye hünerî hene Batmanê. Mecî xwest bê pêşwaziyanê kê em wan dengê xwe wan hünerê xwe wan însanê xwe nas bikin bile naskirin ji vê bûnê mecî bernamekî awa damezrinan. Finalist û ciwanên ku xelat girtin gelekî kelecanî bûn. Ez keyfxweş bûm, şeveka zav zêde bi coş û bi keyf bûm. Ez pêşîva ber müdürê xwe İhsan müdür û temamê miletê me ku hatine ji tevare teşekkürê xwe jûriyetî ji tevare teşekkürê xwe pêşkêş dikim. Di kategoriya Tirkî de bûme yekemîn. Hevalê me tev jî xweş gotin ji warê jî serketin dixwazim. Ev sê mehe çar mehe em şoxla xwe dewam dikin bi wê ve. Ji bo hevalê jî teva serketin dixwazim. Va em sê meha li virê em prova distînin, em sav kêfxweş bûn, heyecanam em gelek kelecanî bûn, ama sav xweş bû. İnşallah û nê salekê dijî dîsa werin. Xizma exrebeyên finalistan tevî hunerhêzên Batmanî li Sanûyê bûn. Zav xweş derbas bû, zav delal derbas bû. Zav kêfxweş bûn. Mala hemka ava yego pere ilgilenmiş bûn afqa hoca Batmanî hemî mala ava zav kêfemtê xwezî bavê jî dîtibana. Pêşbaziya muzîkê ya Batmanê di medyaya civakî da jî teng pêda. Bi sed hezaran kesî li dîmen û vîdyoyên çalakiya rengîn temaşe kir. Riya ciwanê me hêvî dikim her vekirî be serkeftin ji bo gencê me ve bila. Bi vê nûçeyê em ê xatir bixwazin. Êvara we xweş be emanetê Xwedê.